Li Rojavayê Kurdistanê piştî girtina deriyê Til Koçer, deriyekî sînorî ye û rawestandina derbaskirina alîkariyan ji bo deverê zêdetirî du milyon kesên ku li kampan dijîn yan jî li nava bajaran dijîn koçber bûne ji alîkariyên mirovî bi taybet ji yên tenduristî bêpar mane, mehrûm mane. Her wiha bandoreke neyênî ne baş li ser jiyana xelkê çêkiriye. Min got şekir biha bûye, birinc biha bûye, zeyt biha bûye, çay biha bûye. Li deverê bazar gelekî bûye agir xelkê me li wê derê dibêje. Xelk kêm dihate, derfet û îmkanên wan tune ne weke tê xwestin dema ku diçine bazarê sûkê nikarin bi dilê xwe tiştê ku dixwazin bikirin. Li aliyekî bêguman bêkarî jî heye. Binêrin çi çiqasî biha bûye. Çi tişt çiqasî biha bûye. Nan ku yanî xwarina sereke ye li cem e li Rojavayê Kurdistanê nan nanê ku repteyek neh nan tê de bin giraniya wî repteyê jî kîloyek û 250 gram be Bûye 300 lêreyên Sûrî her repteyek. Ev ji roja yekê meha danzdan 2021 ve bi fermana Rêveberiya Xweser bû 300 lêre her repteyek nan. Lê wê kengî were cîbicîkirin roja heştê meha danzdan vê mehê 2021 idî ev biryara ku bihabûnê derbasî cîbicîkirinê dibe. Ev nan bû. Nan gelekî girîng e. Wê rojê yekî digot, doh bû pêr bû, digot ez tenê dema birçî bim dikarim sê repte nan bixwim. Her repteyek nan jî 10 nan tê dane. Ji xwe re hesab bikin çiqas nan tê xwarin. Tiştê dinî sereke ku rojane bi xelkê lazim dibe, ji bo xelkê gelekî girîng e, çi ye? Şekir e. Şekirê çi? Şekirê çay. Kîloyek şekirê çay hûn zanin niha bi çiqasî ye? Bi 2200 lêreyên Sûrî her kîloyek şekir. Rojane xelk çayê vedixwin, çayê li cem me pir şirîn vedixwin. Mesela li cem me Kobanê li van deran tune. Çayê yanî şekir bi çayê re dikelînin. Ji xwe re hesab bikin çiqas şekir tê mesrefkirin. Birinc ew jî xwarineke din ya sereke ye. Kîloyek birinc li gorî cure û kualîteya birinc di navbera sê heta 5000 lêreyên Sûrî de ye. Ev jî bêguman gelekî biha ye. Tiştê dinî ku biha bûye nîsk e. Kîloyek nîsk li gorî cure û kualîteya wê dîsa di navbera 4 heta 6000 lêreyên Sûrî de ye. Tiştê din ku min behs kir, behsa dayikeke ji Efrînê kir çayê ye. Rojane xelkê me belkî hinek mal hene rojê 10 caran, 15 caran çayê vedixwin. Kîloyek çay bi 23500 lêreyên Sûrî ye. Geleke bêguman. Yanî ji bo xelkekî ku zêde çayê vedixwe kîlo bi 23500 lêreyên Sûrî be bêguman geleke. Tiştekî din heye zeyt e. Zeyta xwarinê ye ku ji bo xwarinê tê bikaranîn, rojane tê bikaranîn. Meselen hinek malbat hene li cem li Rojavayê Kurdistanê rojê du caran sê caran xwarinê çêdikin. Di wê xwarinê de jî çi bikar tînin? Zeytê bikar tînin. Zeyta xwarinê her galonek zeyt ku her galonek zeyt 4 lître ne bi 25,000 lêreyên Sûrî tê firotin. Tiştekî din jî heye ew jî gelekî girîng e rojane tê xwarin. Çi ye? Hêk in. Binêrin sepetek hêk her sepetek hêk bi 10,000 lêreyên Sûrî tê firotin. Her sepetek hêk 30 hêk tê dane ew jî 10,000 lêre ji bo hêkan pir e bi rastî. Berê hêk belaş bûn hema xelkê mirîşk xwedî dikirin bi hêkên wan mirîşkan her roj hêk dixwarin êdî milet nikare weke berê mirîşkan jî xwedî bike. Çima? Ji ber ku mirîşk jî biha bûne. Zêdetirî 40 rêkxistinên alîkariyên mirovî yên navdewletî ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikirin berê yanî piştî girtina deriyê Til Koçer karê xwe bi temamî sekinandine, rawestandine. Ji ber vê yekê jî alîkariyên mirovî û pijîşkî yên ku derbasî deverê dibûn berê 70% kêm bûne. Deriyê Til Koçer ku li ser sînorê Sûriyê û Iraqê ye berî du salan hatibû vekirin lê Rûsya û Çînê mafê xwe yê vetoyê di Encûmena Asayîşa Navdewletî de bi kar anîn û derî hate girtin. Êdî di wî derî re bi tu awahî alîkariyên mirovî derbasî deverên Rêveberiya Xweser û Rojavayê Kurdistanê nabin. Ev tablo bêguman ji bo we gelekî girîng bû min hez kir nîşan bidim ji we re ka çi. Çiqas li Rojavayê Kurdistanê biha bûye, ev bihabûn jî bêguman di rêza yekem de, di serî de xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ziyanê dibînin ji ber ku dahata bi xelkê 90% gelekî kêm e, nikarin weke tê xwestin bikirin, bixwin û vexwin.